Baş xwendekarên hêja hûn çawa ne? Ez bi hêvî me hûn baş bin. Ji xwe îro em ê pirtûka xwe yî şeşa berdewam bikin, beşê çara, waneya me yî çara. Waneya me ji xwe bi navê gewdeyên gometrî ne. Gewdeyên gometrî çi ne? Divê ew hemû teşeyên ku cihekî, teşeyên gometrî ku cihekî di valahiyê de digirin. Ew teşe çi ne? Ana em ê bi hevdûr nas bikin. Wek pênase jê re destpêkê em karin binivîsin, gewde. Me got, ew hemû. Teşeyên gometrî. Yên ku cihekî di valahiyê de digirin. Digirin. Ka em vegerin xwezaya xwe. Di xwezaya me de gelek teşeyên gometrî hene, gelek gewde hene. Ana em bên gewdeya bermîlê. Ke em bên teşeya bermîlê binerin, ji xwe ew gewdeya me lûle yê, em jê re dibêjin lûle. Ge em bên teşeya sendûqê ew jî prîzmaya milkêşê ji me re pêk tînê. Ana ge em bi hevdûr nas bikin Hin navê gewdeyên gometrî ge em bêjin, wek vê gewdeyê ez karim jê re bêjim kovik. Ev gewdeya min bi navê kovikê ye. Ev gewdeya din jî bi navê lûle ye. Me lûle û kovik nas kir. Ev gewdeya min jî bi navê pîramîd e. Navê wê pîramîd e. Ev a din jî navê wê na kab e. Bala xwe bidinê dê. Navê wê ka bi. Gewdeya min eva hanê jî prîzmaya milkêşê ye. Prîzmaya milkêşê. Û ji xwe gewdeya min jî heye bi navê gogî ye. Girover e, navê na gogî ye. Ana em ê bi hevdûr nas bikin gewdeyên ku rûwên wa rast in. Em ê navê wa jî nas bikin û em ê taybetiyên wan jî nas bikin. Destpêkê prîzmaya milkêşê. Ka em bi hev re binerin navê vêna prîzmaya milkêşê. Ji xwe wêneya wêna ev e. Em bi hev dûr nas bikin bê çend goşeyê wê hene, çend kenarê wê jî hene û çend rûwên wê hene. Ka em bi hev re bijimêrin goşeyên wê yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt goşe ne. Mane xwe heşt goşeyên prîzmaya milkêşê hene. Em binerin bê çend kenarê wê hene, yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12 kenarê wê hene. Me got, heşt goşeyê wê ne, 12 kenarê wê ne, çend rûwê wê hene, yek, du, sê, çar, pênc, şeş. Mane xwe, heşt goşeyên wê ne, 12 kenarê wê ne û şeş rûwên wê hene. Prîzmaya milkêşê çû. Em bên kabê. Ev jî kab jî gewdeyeke rûwê wêna rast e. Em li vê jî binerin bê çend goşeyê wê hene. Ew jî heşt goşeyên wê hene û 12 kenarên wê hene û ew jî şeş rûwên wê hene. Eynî wek prîzmaya milkêşê. Taybetiyên kabê wek prîzmaya milkêşê ye. Heşt goşeyên wê ne, 12 kenarên wê ne û şeş rûwên wê hene. Ana ez bêm pîramîda sêgoşe. Pîramîda sêgoşe em binerin bê çend goşeyê wê hene û çend kenarê wê hene û çend rûwên wê jî hene. Goşeyek, du, do, sê, çar. Çar goşeyên wê ne. Çar goşeyên wê ne. Kenarê wê jî yek, du, do, sê, çar, pênc, şeş. Mane xwe pê çar goşeyên wê ne û şeş kenarê wê ne û çar rûwê wê hene. Pîramîda sêgoşe. Pîramîda çargoşe ew jî em dibêjin pênc goşeyê wê hene. Çend kenarê wê ne? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Me got pênc goşeyê wê ne û heşt kenarê wê ne û çend rûwê wê hene? Ew jî pênc rûwên wê hene. Ev navê gewdeyên ê rûwên wa rast bûn, me ji xwe taybetiyên wan jî nas kirin, ana me herin gewdeyên ku rûwên wa xwarin. Ji xwe gewdeya me yekê em bêjin lûle. Bi navê lûleyê ji xwe bi awayekî xwar hatiye. Her du binkeyên wê girover in. Ne goşeyên wê hene û ne kenarên wê jî hene. Gewdeya mey didwa kovik e, ew jî ne kenarê wê jêr hene û ne goşeyên wê hene, ew jî binkeya wê na bi awayekî girover hatiye. Li vê derê gogîl ba me heye, ew jî awayekî girover e, bala xwe bidinê ne kenarê wê hene û ne goşeyên wê jî hene. Me got pênasa gewdeyê bi giştî çi ye, ew hemû teşeyên gometrî yên ku cihekî di valahiyê de digirin. Ana em ê hesabê qebareya gewdeyê bibin. Qebareya gewdeyê. Qebareya gewdeyê wek pênase jêri dibêje, dibê ew hejmara menên kabê yên di hundirê gewdeyê ne. Qebareya gewdeyê ew hejmara menên kabê ên di hundirê gewdeyê de ne. Bala xwe bidin vê gewdeya me ji xwe em dinerin inu gewdeya me ji şeş menên kabê pêk hatiye. Gewdeya me şeş menê kabê ne em bêjin. Ji xwe qebare bi tîpa V tê nîşankirin. Em karin bêjin V yeksanî şeş menên kabê. Heger kenarê kaba biçûk yek mitir be, em bêjin heger kenarê kaba biçûk yek mitir be wê demê wê qebareya kabê bi giştî yek mitir kab bê. Wê demê jî qebareya gewdeyê bi giştî dibe vî yeksanî şeş mitir kab. Em bêjin heger kenarê kabê kaba biçûk yek mitir be wê qebareya kabê wê çi qeyse bê? Wê yek mitir kab bê. Yek mitir kab bê. Mane xwe qebareya gewdeyê bi giştî dibê şeş mitir kab. Wê demê qebareya gewdeyê vî yeksanî şeş mitir kab. Me gewde ana nas kir, em ê herin prîzmaya milkêşê. Prîzmaya milkêşê. Prîzmaya milkêşê wek pênase jêri em dibê ew gewdeya ku tê de her du rûyên beramber ên milkêşê yeksanî û rastinhev in. Bala xwe bidinê dê çawa yeksanî û rastinhev in? Ev her du rûyên beramber yeksanî û rastinhev in. Ev rûyek û ev rûyek e û ev jî rûyên beramber yeksanî û rastinhev in. Bala xwe bidin prîzmaya milkêşê. Li vê derê sê dûrahiyên prîzmaya milkêşê hene, dirêjahî, firehî û bilindahî. Sê dûrahiyên prîzmaya milkêşê hene, dirêjahî, firehî û bilindahî. Em pênasa milkêşê binivîsin. Me got sê dûrahiyên prîzmaya milkêşê hene, sê dûrahiyên wê hene. Ew dûrahî çi û çi nin? Me got dirêjahî. Firehî û bilindahî. Sê dûrahiyên wê hene. Ji xwe dema em tên prîzmaya milkêşê vedikin bi vî awayî ye, bala xwe bidinê her du rûyên beramber çawa yeksanî û rastinhev in. Her yek jî. Rûyê beramberî wêna me bi rengê wê reng kiriye ji bo ku em nas bikin kîja rûyê beramberî wêna ye. Ana em ê herin rûbera kêlekê û ya tevahiyê ya prîzmaya milkêşê hesab bikin, binivîsin. Rûbera. Kêlekê û ya tevahiyê Rûbera kêlekê û ya tevahiyê ya prîzmaya milkêşê. Em giş dizanin inu prîzmaya milkêşê şeş rûyên wê hene. Me got her du rûyên beramber heman Heman rûber in û rastinhev in. Li vê derê bala xwe bidinê hevalno rûyên kêlekê, rûbera kêlekê komkirina, yeksanî komkirina her çar rûyên kêlekê ne. Ji xwe rûyên kêlekê ew milkêşên ku li ser binkeyê tîk in. Ew milkêşên ku li ser binkeyê tîk in. Ev binkeya me ye, milkêş li ser wêna tîk e û bi firehiya wê jî firehiya wê milkêşê bilindahî ye. Firehiya wê milkêşê bilindahiya prîzmaya milkêşê ye. Ma nexwe bi vî awayî ez digihim çi? Ez dibêjim rûbera kêlekê kêlekê yeksanî me got komkirina Yeksanî em li vê teşeyê binerin, bala xwe bidinê dê ev prîzmaya milkêşeyê. Me got milkêşên rûyên kêlekê milkêşên go li ser binkeyê tîk in. Wek ana ez bêjim D, F, E, C li ser binkeya me tîk in. Ma nexwe ez li vê derê ji bo ku ez rûbera milkêşê derxînim em dirêjahî hevdanî firehiyê dikin. Me got firehiya wên jî bilindahî. Ma nexwe ez karim ji vênar bêjim bilindahî, tîpa H nîşan dikim. Ez bêjim rûbera kêlekê E, C hevdanî bilindahiyê di nav du kevaneka de. Zêdekî. C B hevdanî H zêdekî B N hevdanî H ew jî zêdekî N E hevdanî H. Li vê derê ez karim H endamekî hevbeş derxînim. Ez ê bêjim rûbera kêlekê. Rûbera kêlekê. Rûbera kêlekê yeksanî E C zêdekî C B zêdekî B N zêdekî N E. Û giş hevdanî, giş hevdanî bilindahiyê. Hevdanî bilindahiyê. Bala xwe bidinê dê ev ev kenarê gomidanî ne, E, C û C, B û B, N û N, E. Çi ne? Çi ji mir didê nîşankirin? Derdora binkeyê ji mir didê nîşankirin. Ma nexwe ez karim bêjim rûbera kêlekê. Kêlekê yeksanî derdora binkeyê hevdanî bilindahiyê. Derdora binkeyê Hevdanî bilindahiyê. Bala xwe bidinê dê derdora binkeyê ji xwe. Me got, çi didê nîşankirin derdora binkeyê hevdanî bilindahiyê. Li vê derê rûbera kêlekê bi sembola S il tê nîşankirin. Rûbera kêlekê bi sembola S il tê nîşankirin. Sembola S il tê nîşankirin. Ana em ê herin çi hesab bikin? Rûbera tevahiyê. Rûbera tevahiyê ji xwe dibêjê ku rûbera kêlekê zêdekî her du komkirina her du binkeyan. Komkirina her du binkeyan. Ez bêjim rûbera tevahiyê. Rûbera tevahiyê yeksanî me got. Rûbera kêlekê Rûbera kêlekê Rûbera kêlekê komkirina wêna zêdekî komkirina yanî di du her du binkeyan. Hevdanî her du binkeyan. Her du binkeyan. Li vê derê em dibêjin rûbera tevahiyê bi sembola ST tê nîşankirin. Sembola ST tê nîşankirin. ST. Û rûbera binkeyê bi sembola SB tê nîşankirin. Sembola S B tê nîşankirin. Ji xwe ana me rûbera kêlekê û ya tevahiyê ya prîzmaya milkêşê me bir. Ana me mînakê ser bibin. Mînak. Prîzmaya milkêşekê li ba me heye dibêjê dirêjahiya wê na şeş santîmetre û firehiya wê na çar santîmetre û ji xwe bilindahiya wê na heşt santîmetre. Ji me tê xwestin em rûbera kêlekê û rûbera tevahiyê bibînin. Me got, dirêjahiya wêna yeksanî şeş santîmetre, firehiya wê çar santîmetre û bilindahiya wêna heşt santîmetre. Divê ka rûbera kêlekê û rûbera tevahiyê em bibînin. Em bêjin rûbera kêlekê. Rûbera kêlekê me got, rûbera kêlekê bi sembola SL tê nîşankirin. Ji xwe zagona wê na me got derdora binkeyê Hevdanî bilindahiyê. Derdora binkeyê em çawa mê derxînin mê bêjin SL yeksanî derdora binkeyê di do dirêjahî zêdekî firehiyê. Hevdanî bilindahiyê. Li vê derê li cem me dirêjahî şeş santîmetre ye û firehî jî çar e. Hevdanî bilindahiya me heşt e. Em ê bên hevdan bikin. Ji xwe şeş zêdekî çara deh e. Hevdanî di dua dibê 20. 20 hevdanî heşta. Li vê derê li cem me rûbera kêlekê li cem me derdikevê 160 santîmetr dan. Me gotibû em rûberê santîmetr dan hesab dikin. Ana ez ê bêm rûbera tevahiyê bibînim. Rûbera tevahiyê. Rûbera tevahiyê ji xwe ew jî me got bi sembola S te tê nîşan kirin. Me got rûbera kêlekê zêdekî Di du hevdanî her du rûberê binkeyê, SB. Ji xwe ana li vê derê rûbera tevahiyê me zagona wê na danî, rûbera kêlekê hevdanî du rûbera binkeyê. Li vê derê rûbera rûbera tevahiyê. Yeksanî. Rûbera kêlekê li cem me derket 160. Zêdekî di du rûbera rûbera binkeyê em ê bêjin çar hevdanî şeşa. Li vê derê rûbera tevahiyê 160 zêdekî li vê de çar hevdanî hevdanî şeş 24 hevdanî di dua 48 derdikeve li ba min. Mane xwe 160 zêdekî 48 a 208 santîmetr dan. Ana em ê bên qebareya prîzmaya milkêşê derxînin. Qebareya prîzmaya milkêşê wek pênase jêrin dibê ew hejmara menên kava biçûk ên di hundirê prîzmaya milkêşê de ye. Ew hejmara menên kava biçûk ên di hundirê prîzmaya milkêşê de ye. Ka em binivîsin. Qebareya prîzmaya milkêşê me wek pênase jêri ew hejmara menên biçûk ên di hundirê prîzmaya milkêşê de ye. Ana li vê derê prîzmaya milkêşê li ba me heye, me got ew hejmara menên kava biçûk ên di hundirê prîzmaya milkêşê de ye. Heger li vê derê dirêjahiya kava biçûk li cem me yek mitir be, wê qebareya wêna me got wê yek mitir kab be, Qebareya prîzmaya milkêşê bi giştî wê 15 mitir kab be. Tîpa vî tê nîşankirin. Me got li vê teşeya me em bêjin heger heger kenarê kaba biçûk Yek mitir be. Wê qebareya prîzmaya milkêşê çi qeyse bê? Milkêşê Wê li cem me vî yeksanî 15 mitir kab bê. Bala xwe bidin em bijimêrin bi hev re. Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh. 15 mitir kab bê. Ji xwe rêgeza qebareya prîzmaya milkêşê çi ye? Qebare, yeksanî, dirêjahî hevdan firehiyê, hevdanî bilindahiyê. Wek rêgez. Qebare yeksanî. Me got dirêjahî, hevdanî, firehiyê, hevdanî, bilindahiyê. Mînak, ana li vê derê gez mînakê li ser bibim. Di vê prîzmaya milkêşê de em bêjin dirêjahiya wêna çi qeyse ye? Yek, du, sê, çar, pênc e. Firehiya wêna çi qeyse ye? Me got yek, du, sê ye. Bilindahiya wêna jî em bêjin yek e. Li vê derê em bêjin dirêjahî yeksanî pênc e û firehî yeksanî sê ye. Û bilindahî yeksanî yek santîmetre. Li vê derê ji min tê xwestin ez qebareya wê naderxînim, ji xwe zê bêjim. Qebare li vê derê li cem me me got, dirêjahî hevdanî firehiyê, hevdanî bilindahiyê, 15 hevdanî sê, hevdanî yekê. Pênc hevdanî sê, 15 û hevdanî yekê dibê 15 santîmetr kab. Li vê derê waneya me bi dawî bû. Ez bi hêvî me we fê jê sûd girtibê, we fêm kiribê ino gewdeyên gometrî çi ne û em bi çi bi kar tînin di jiyana xwe de. Hûn bimînin kêf û xweşiyê de.